gotûbêjkirin. Endamê Komîta Ragihandinê di Koalîsyona Sûrî de ê Doktor Civîn gihiştin ku derê? Dem baş temaşevanên hêja û birêz ez Edla Ehmed im zê geşta nûçe ji arkê ji we re pêşkêş bikim. Ferman destpêkê de giringtirîn ser nûçe. Civînê di navbera şanda opozisyonê û rejîma Esed li Cinêfê berdewam in. Hêzên ewlekariya rejîma Sûriyê ciwanekî Kurd li bajarê Qamişlo girtin. Hêzên asayişa PYD'ê çalakvanekî Kurd ji zindanên xwe berdan. Şer û pevçûn, topbarankirin li Sûriyê berdewam e. Rêxistina qedexekirina kîmawî, rejîma Esed hinceta derdixînê bi derengbûna wê bi radestkirina çekên kîmawî li Sûriyê. Dubare silav û rêz. Civîna di navbera şanda opozîsyon û rejîma Sûriyê li Cinêfê wê îro jî berdewam bibin û pirsa berdana girtiyan jî wê di rojeva civînên îro de bê. Doh şanda rejîmê opozîsyona Sûriyê li ser yek maseya danûstandinan bi amadebûna nûnerê navdewletî û erebî yê taybet bi Sûriyê Exder El Îbrahîmî rûniştin û civîna wan nêzîkî sê saetan berdewam bû. Îbrahîmî piştî civînên doh got ku rewş gelek zehmet û alûz bû. Derbarê encamên civînên roja şemiyê de Îbrahîmî got, Me gelek tişt pêk neanîn lê em ê berdewam bibin. Rewş gelek zehmet û alûz a. Em bi nîv gavê ne bi gavek temamî dimeşin. Îbrahîmî bal kişand ku di civîna danê sibê ya yekşemê de wê pirsa girtiyan bê gotûbêjkirin. Opozisyona Sûriyê doh ragihand ku roja duşemê pirsên siyasî yên taybet bi cîbicîbkirina bendên rêkeftina Cinêfa yek bi taybet avakirina hikûmetek veguhêz bîne gotûbêjkirin. Îbrahîmî li ser vê yekê jî got, Yekşemê wê pirsa girtî û windayan bê gotûbêjkirin û piştra em ê binerin roja duşemê behsa çi bikin. Opozisyona Sûriyê tekez dike ku divê hemû xalên rêkeftina Cinêfa yekê bêne cîbicîkirin û herwiha şanda rejîmê jî ji roja ku gehiştiye Swîsrayê dibêje ew bi xalên wê rêkeftinê razî ne. Lê avakirina hikûmetek veguhêz red dike. Rejîma Sûriyê dibêje ku wan di dema derketina rêkeftina Cinêfa yekê de helwêsta xwe derbarê xala girêdayî bi avakirina hikûmetek veguhêz li Sûriyê gihandiye Netewên Yekbûyî û welatên din yên peywendîdar. Belê temeşevan hêja birêz niha jî li ser vê mijarê Doktor Ridwan Badînî endamê Komîta Ragihandinê di Koalîsyona Sûrî de bi me re amade ye. Dem baş Doktor. Dem baş serçavan. Doktor civînê di navbera her du aliyan de gihişte ku derê? Ew civîn berdewam in, du seans in, carekê sibehê rûdin, carekê êvarî. Belê. Û carê jî do hinekî şande rejîmê gelekî hat guhertin. Opozisyonê jî man neçar man, ew jî hinekî tadîlatê têxin nav. Kesê xwe yê beşdar ê gol bêjê rûniştinê berdewam bikin. Bi giştî cew çend çavdêrên siyasî teweqe kirin û hinek jê em bêjin nemînin, derkevin yan aciz bibin. Ji ber ku wek tê gotin hinek xîlafat orta Wekî doktor. A hikûmetê wekî xîlafatên di şanda hikûmetê de hebûn. Belê. Ji ber ku Buseyna Şaban dibêje meselen em hemû tiştî karin behs bikin lê em lê meselen Zu'bî dibêje niha meselen Esed û guhertina rejîmê zan çi evana xetin sor in. Lê îro hinekî tadîl xist heta Zu'bî jî got ev li vê dekê ew kesê ew dîtibûn li sahefa vê dekê behs kirî gotî ino weke va tiştekî weke wekî tiştekî em bêjin dîaî ne wiqasî sor in li ser. Yanî baweriya min di ewana gava hatine çend heta niha him roja ewil jî gava mu'temeda sahefî çêkirin digotin hin xalin hebûn cînê fekê de me tewqîya nekirî me emze nekirî. Lê diyar e ewana jî wek bêjî hêdî hêdî ber bi wê em bêjin tîcahê am ji van mufawedatan diçin û wek tê fêmkirin nema mayî destê wan di baweriya min de îrada Isra Diwelî wek bêjî komelgeha navnetewî li wê derecê bi hêz û bi qewet e. Ku wê ser wan ferz bikin. Yanî heta ew meseleyê nuqteyê ku xalê ku ser nerazî bûn jî dîsa jî dibêjin em vekirinê ji bo axaftinê. Belê diktor li ser nerehetiya başa aliyê rejîmê. Ew nerehetiya xwe didin xuyakirin heger xalek ji bo veguhestina wek em bêjin hikûmetek întîqalî çêbibê. Baş e ev yek nerehetiya we didê xuyakirin. Tiştekî ew ji aliyê xwe didin xuyakirin heger ji kongir vekişin yan na? Ne min got yanî ew van tiştan re dibêjin wek balonê wilo hinekî em bêjin tirsa di ê beramberê xwe de difirînin. Hewl didin wek bêjin bêjin em ne wiqasî zeîf in, em nehatine teslîm bibin. Lê di hemû kesê çavdêr, hemû ev welatê dî yanî gava ku ew her du anîne bê qeyd û bê şert, Wek merceya Jînefayekê ji wan re wek bêje destpêka danistandina bû. Di vê dekê kesek ev ê dibêje hinekî tiştên xas dibêje tiştên belkî raya wan bi xwe yê, wan şexsane bi xwe yê. Lê di di esas de di binavê de ewan baweriya min de qenaetê nane. Her çend wê dîsê ber xwe bide, her çend kesên hene ê ku Em bêjin tawanbar in wê wek bêjê sibehê di dwaroja Sûriye de wê bên muhasebekirin, bên wek bêjin mehkemekirin û dadkirin. Lê aniha hinek be jî ji ber ku bi sîstem û rejîmê ve hatine girêdan yanî hewl didin wek bêjin xwe Wek bêçekser xwe ji dest nedin, ji dest rejîma a ku zanin û ji emrê wan jî bi wî bi girêdayî. Yanî bi vî hawî me re kar bêje. Doktor derbarê girtiyan û berdana wan, ew girtiyê siyasî gihiştin ku we derbarê vê yekê? Her ji xwe meselê berê jî me zanîbû û Brahîmî wek diplomasiyekî pir muhenek û jîr, Zanîbû ji çi dosye û fayl hen ê ku karin bibin wek bêje rêxweşkar in, karin bibin destpêkek baş bona ji aliyê saykolojî de ji aliyê em bêjin nefsî de her du teref jî hinek hêsanî li cem wan çêbibe. Gava ku tu bêjî wellahî em ê dest pê bikin bi rizgarkirina bi azadkirina em bêjin zindiyan, zindaniyan ew kes nikare bêje wellahî eva tiştekî em bêjin baş xerab e. Her du teref jî wê bêjin baş e. Ya di dua ew kesê mefqûdîn e, wê winda. Ya sisiya ino îxase û alîkariya însanî, xwarin û av û pêdawîstê jiyanê esasî, derman. Ji bona wan nefşî ku demek dirêj ji dorpêçkirî ne wek humus, wek xûta. Ev ev xalana ê ku rê xweş dikin hew ku Di dema vê de jî wek tiştekî biçûk bû jî di navbeyna her du terefa de çê dibî, dibe karkê hat beş, karkê bi hev re bike vana. Îca wê çaxê jî wek îro di do jî di siyasê piştî nîro de cara ewil çend gotin bi hevdû re diştexilîn şanda a opozîsyonê û a hikûmetê. Yanî heta niha destê xwe nedan hevdû û rû bi rû wek dibêje bi hevdû nabin, qise bi hevdû re nakin. Bes teweqa dikim gava ev meseleyê însanî bên çareserkirin û hêdî hêdî xalê hevbeş berz bibin û bilind bibin û bêtir wek bêjî bibên bi encam. Wê her du teref jî karibin meselen zêdetir em bêjin qenaetê bi hev dû bînin. Kêmanî wê ew ew celîda ew ew dibêjin berfa ew ew qeşa mezin qelîşî hat derzandin. Wê hêdî hêdî karibin îja zêdetir ji hev dû wek bêje lêktir hal bibin ji hev dû fêm bikin. Doktor her derbarê girtiya şanda kurdî daxwaza belga û cihê kesê hatiyê girtin daxwaza vê yekê kiribû. Baş e belge li cem li cem şanda kurdî tune no? Ji bo vê yekê xwe hazir nekiribû berî herê Cinêfê? Min bi xwe ev ji ji wan xwest û yan camê re gotin wellahî em dixwazin te alîkariya me bikî û tu jî em bêjin wek bikî wek daxwazekî li nav saytê kurdî dê li fêsbûka xwe Îja wiha tiştekî teban em têdigihênin û şanda kurdî belkî ne gelkî hazir û heta demek nêzîk nizanin û kî her e. Yanî ne merkezê me yê merakizê me yê dîrasat û bihûse yê ne em bêjin kesayetiyê me yê ew ê akadîmî dikare yekser wan tecdîd bike û bike têxin nav karekî wilo ilmî mabetî. Tiştekî gelekî hesas e. Eva hanê jî dîsa tîne bîra me rû çiqasî me re xweş pêştir Xwe amade bike muhim û giring e. Çilo me re karibe cewabê me ro li ber destê me ro dokument hebin, arşîv hebin. Ew kesê şareza min ana tesewir dike Evda Xan. Ez ana tenê min divê de vê belkî dengê min belkî tu dibêjî çilo hatî çêkirin. Yanî em derdikevin sermayê her jimarek ji 1100 mehetê televîzyonê û wek dezgehê ragihandin hatine. Çar pênc hebêkê îlamî bi mir hebana karîbûn bi hemû va sehafa dinyayê li ser Kurda qise kiriba. Bi hemû zimana vêdekê hene. Wê gelekî gelekî muhim ba wê giring ba ku mîsaja me peyama me gihaba dinyayê. Yanî eva hanê ev jî haziriya me jêr tune bû. Baş bû ez hatim ê min car heye ez deh întervîwa didim yek rojê de. Belê. Îja çiqasî me re jêr hazir ba berî niha wilo baştir e. Eva han bera bibe dersek ji şandê me yê dîtir ji wê Cinêv belkî heya roja îniyê bimîne û dûr wê deh rojekî wê xwe îstirahetê bike. Ji ber çi doktor? Pirsa min niha ji te re ev bû. Belê axaftin heye in û wê heftiyekê wê bê rawestandin. Sedem çi ne doktor? Sebeb ew Brahîmê û stafê wî û musteşarînê wî û berdestê wî kar dikin. Wan kesê zor şarezan e, zor bi awakî ilmî û bi awakî pir şarezayî hêdî hêdî gav bi gav pêş diçin. Zanin meselen hefteyek biçe wê her terefek vegere cem merceya xwe, vegere cem kesê ku ew rewa û şer'iyet dayiyê, wê bi wan bişêwirê, wê ew hevsengandinekê çêkin, çi bê kirin baştir e, çiqasî şaşiya wan. Yanî muraceayekê wê bê kirin. Ya didwa ew xalê ku ser hatine em bêjin li hev kirine wê hewl bidin hêdî hêdî ji cê mirî rakin, karibin wan hazir bikin lîstê xwe, qaîmê xwe, belgê xwe, dokumentê xwe. Yanî ana ji ber wilo jî niha di min jî kir wek em bêjin wek reklamek biçûçik ji bona hemû kesên pêwendîdar karibin ji me re Nava gelek yanî ji me re kekar zor hema ekser gelek insana ji min re navê şandin û lîst şandin û navê sayta şandin. Bes eva han nekarê karê stafekî kamil e. Pêwîst e ji niha de ew kesê peyvdar lijna qanûnî heger hebe a mesela Encûmenê Niştimanî yê Kurdî yan jî part û ehzabê Kurdî gerek ser bişonin anha. Yanî wan hazir bikin ji bona di dema dahatû de teslîmî wan kesê peywendîdar bikin. Belê Doktor Ridwan Badînî gelek spasiya beşdarbûna te dikin ji Cinêfê. Civînê di navbera şanda opozisyona Sûrî û rejîma Esed de berdewam in. Her wiha doh di tevlîbûnekê di navbera geşta nûçeyan ya Arkê ji aliyê endamê şanda Koalîsyona Niştîmaniya Sûriyê Îbrahîm Birro da xuyakirin. Danûstandinên doh li ser derbaskirina alîkariyan û vekirina rêgirên mirovahî û berdana girtiyên zindanê li gel rejîmê her wiha bi rodaxuyakirin wê civînên îro jî wê li ser heman mijarê berdewam biba. Îbrahîm Biro di riya bernameya Arkê re bangewaziyek ragihand û got, Her yek girtiyek wî hebe di zindanên rejîmê de bila me agadar bike ji bo xistina navê wan di lîstê de. Ji bo danûstandinên cidî li ser asta navdewletî ji bo berdana wan kesan wê were kirin. Îbrahîm Biro derbarê pirsa doza kurdî di Cinêfê de got, Doza kurdî her tim di rojevê de ye û kar wê berdewam jê re bê kirin û wê bikeve di nav lîstê de di dema behskirin li ser avakirina desteyek guhestinî bi desthilatek temamî û danîna destûrekî ji Sûriyaka nuh re û daxuyakirin helwêsta navdewletî gelek erênî ye û heger şanda rejîmê xwe venekşînê wê encamên baş li ser gelê Sûriyê û di nav wan de gelê Kurd bi taybetî di nav de hebe. Arkêr bigihînin miletê xwe, heger kesên girtî ya kesên windayî ê em nas nakin. Yanî ne wek Behzad Dorsen yan Cemîl Brehîm Emer evana melûmatê kafî li cem me hene. Dibe em hînka nas nakin yanî karibin me agedar bikin û zû wan nava bigihînin me kengî winda bûne kengî hatine girtin. Pir nav hene li cem me lê em bên gi kesekî nenaskirî hebe em wan jî bibihîzin baş. Ê me wek şanda kurdî di nav xwe û di nav îtîlafê de heta niha ti problem di nav me de tune ne. Lê em dixwazin wextê di civînê de di ê me ê opozisyonê û ê rejîm û ê Umam Mutehîda hazir ew meselê Heyet el Hukm el Întîqalî ew devera ge em behsa qediya xwe tê de bikin. Em ê çiqasî di Heyet el Hukm el Întîqalî de muşarik bin, em ê çiqasî di destûrê de rewşa xwe bidin xuyanîkirin, ew tiştana wê di wextê xwe de bên gotin. Yanî aniha miletê me, xelkê me di bala wan de yanî em bi beyanekê, bi gotinekê gi me behsa navê Kurda kir, em her deqe behsa navê Kurda dikin. Lê di wexta gi destûr bê munaqişekirin, yanî xetê an ji destûrê re ya ji Heyet el-Hukm el-Întîqalî re ya ji Musaleha Wetenî re ya ji Mutemerekî Wetenî re, ew di wê wextê de li her cîkî ji wan de ew ê cê Kurda hebe. Belê temeşevanê hêja niha jî li ser eynî babetê Mihemed Deqorî çalakvan ji Elmanya biriya Skypê bi me re ye. Dem baş kak Mihemed. Dem baş serçava xwe. Belê wek niha me di nûçeyê xwe de jî dîtin hîn civînê di navbera her du aliya opozîsyon û rejîma Sûrî hîn berdewam in. Mijarê sereke ku niha li ser guftugo kirine ew jî vekirina riyê mirovahî û girtiyê di zindanê rejîmê de werine berdan. Raya te çi ye li ser ev mijarê di destpêkê de hatî gengeşekirin? Spas ji bo vê beşdariya hanê. Ez dibînim eva hanê jî ji bo destpêkek ji bo çareserkirina demokrat bi Sûrî gelek giring e ku tiştê ê biçûk dest pê bikin. Yanî ev meselana ez girêdayî mafê însanan be, belkî hene nema karin tehmûl bikin. Ez dibêjim ev tiştê hanî bi hêzê dewletî karibin ferz bikin ser vê rejîma hanê tiştekî gelekî baş be. Gava wexta karin destpêkê dikarin alîkariyê bişînin ji wê xelkê ê hatine kuştin ew dibêjin Kurdistanê de ne, birçîbûnê de ne. Belê kak Mihemed. Belê diyara deng ne zelal em ê hewl bidin carek din li kak Mihemed vegerin. Em ê nûça jî berdewam bikin. Di ew xwenîşandana hatî lidarxistin li beramber baregeha Netewên Yekgirtî li Cinêfê li welatê Swîsrayê ji bo piştgiriya şanda opozisyona Sûrî, endamên şanda koalîsyonê tevlî wan bûn. Ku di nav wan de endamê şanda Encûmena Niştîmaniya Kurdî Ebdulhekîm Beşar derbarê Cinêfê û mafê Kurdan wiha axivî. Yek jê teşkîl heyet hukm întîqalî ku Kurd tê de bin. Ku Kurd şirîkê ji bo hemû qeratê Sûrî deste bidin em şirîkê qerata bin. Ya di dua wê destûrek neh li vir bê îqrarkirin destûrek neh bê danîn. Di destûra neh de em ê li vir qerarê bistînin divê mafê me de Kurd tê de zelal be, mafê jinê tê zelal be. Mafê insana tê zelal bî wê muxtesê Kurd destûrê di îca van mebadê esasî wê bikin destûr. Lakin ji me tê xwestin ku em û xelkê Sûrî bi hevdu re bin, ne dûrî hevdu bin. Û xwe dûrî waxin ku qediya xwe dî vedigerîne paş de. Berê ava qediya xwe dî Qamişlê bû, Efrînê bû, Kobanê bû. Bûyî qediyak wetenî, bûyî qediyak erî, bûyî qediyak dewlî. Ewropî, Emrîkî behsa qediya Kurdî dikin. Xelkê Sûrî behsa qediya Kurdî dikin. Tirk Kurd na behs dikin. Em xwe nexin ezlakên halê xwe di polîtîkekê de. Wefdê Kurdî yê Îtîlafê mijwar got da bi gungê ser tewlakê rûnê. Herek ser tewlakê rûnê. Herek wekî ereb wexi dostek ji xwe çêkin. Dostek ji Kurdar çêkin. Ez hêviyê û ricê ji we dikim. Her diyek ji we bi du ereba re be. Her dost ji we bi çar ereba re be. Xelkê bikin dostê xwe. Ne li halê xwe bin. Di nav xelkê de bin. Em li halê xwe qediya xwe nikarin hel bikin. Vê vêna zanibin. Qediya Kerkûkê 200,000 pêşmerge ye, 250,000 pêşmerge, milyara perê wa. Dewlet dê gişî nas dikin heta ku biryara ku tê nêser Kerkûk bê helkirin. Mayî aliq. Ne li bende pêşmerge bû, ne li bende para mayî, ne li bende siyasê mayî. Li bende tewafuqa wetanî mayî. Divê em Belê timşevan hêja em herin aliyê Kak Mihemed heger deng zelal bûbê. Kak Mihemed dem baş. Kak Mihemed dengê me tê te? Belê. Belê pirsa xwe yekê dîsa ez ji te bikim ji ber dengê te ne zelal bû. Civîn niha li bibûre li Swîsrayê berdewam in û mijarê ku hatî gengeşekirin ew jî vekirina riyê mirovahî û Gihiştina alîkariya û girtiyê li cem rejîmê werin berdan. Raya te çi ye li ser va mijara? Ez dubare dikim, ez dibînim ev hanê wekî destpêkê tiştekî gelekî baş e. Gava wexta ke hêzên dewletî û ev kongira hanê ferz bike ser vê rejîma qirêjî micrim, ferz bike ser wênan ku vê riyê merovayî ji alî yanî milet di wê dikê giyayê merhelekê nema kare bêrdewam bike. Birçî ye, bê derman e, bê bê qewet e, bê mehên dirêj bê xwarin e. Ez dibînim gava wexta karibin destpêkê di van tişta ser wan ferz bikin, gava karibin ser rejîmê ferz bikin ku van girtiyana yanî wek dibêjin bidagêşin û biguherin di nav hevdû de, yanî çi ji alî pozîsyonê de bên berdan û ji alî rejîmê ve, eva hanê wê destpêkek gelekî xurt be û eva hanê ê me ez dibêjim ku rejîm heta jê tê wê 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 problema jê çêke û wek dibêje nahêle ev tişta ya bi serî bibe. Ez dibînim gava ke ev kongira han karib ji keremata karib bi vê tiştê hanê ferz bike ser rejîmê wê destpêkek gelekî xurt be ji bo çareseriyek gelekî fire û mezin ji bo Sûriyek nuh. Belê. Biraya te ti girîntî li cem şanda kurdî ya ku niha di Cinêfê de beşdar bûyî. Ew li gor didin xuyakirin ji miletê xwe re wê mafê kurda wê di vê Cinêfê de bi dest wa bikevê. Biraya te girîntî li cem wa hene? Ji kê birine ev demanat? Ez wekî nerîna xwe dibînim, ez dibînim demanat nîne ji tiştekî ve. Ev gotina hanê ne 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 ez nabînim karibim bêjin wela demanat cem me hene ji bo mafê Kurda. Lê ez karim tiştekî yanî di riya kanala we re û em her dem bang dikin ku ew li hevhatiya a li Hewlêrê çêbûyî di nav Rêkberiya Sûrî ve Îtîlafê de û Encûmena Niştimaniyê Kurdî ku wê qaxeza hanê bînin wicûdê û ew qaxeza hanê bikin bi bi emze û bikin bi bi muher wek dibêjin û eva ew qaxeza hanê wê wê destpêkê gelekî xurt be ji bo xatirê pirsgirêka Kurdî ji çareser bikin. Yanî ez dibînim hebûna Kurda li li Cinêfa didwa yanî hebûna pirsgirêka Kurdî ye. Em dibînin tiştekî gelekî em dibîn em dibîn em pîroz dikin û em piştgirtiya wê digirin bi hemû hawiyê em karibin ji ber em dibînin îro ro ew derfeta hanê a derfetek Kurdî ye wek wisa derfeta hemû însanê Sûrî ye bo dewletek nuh û bo musteqbelekî baş bo xwe û ji bo zarokên xwe. Belê Kak Mihemed ji aliyê şanda rejîmê ve tê gotin ku ew hatina Cinêfê amade bibin ne ji bo çûna desthilatê. Baş e ew dibê em hatin tenê terorê ji nava dewleta xwe hilênin. Baş e ev yek Cinêfayê kê navegerênê? Belê. Ev rejîm ez di wekî nerîna min de di rejîm heta jê tê ku ki wek dibêjin kelema di pêşiya vê çareseriya. Bo Sûriyek demokratî bike û wî a yanî yek ji tiştê ê gelekî zelal e ji her însanî ve ku Cinêva yekê, Cinêva di dua ser bingeha Cinêva yekê hatî damirezandin û bo vî tiştê hanê ji ber vê nehatî pêk nekir heta ana ser îmze nekirine ez dibînim ino ev rejîma hanê wê hewl bide her dem û dem ev tişt çîka hanê dirêj bike û wek dibêje hilweşîne vê vê kongira hanê û vê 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 derfeta dîrokî bo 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 miletê Sûrî. Ev rejîma hanê ez ne bawer im ku amadeyî tu carî desthilat bide rekberiyê. Ev rejîma hanê ê ku dîroka mala Esed zane ev hatine ser hukum ji bo xatirê bes hukum bikin ew dizanin roja ku evana ji hukum derkevin Wê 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 hemû miletê Sûrî wê wê wan wek dibêjin wê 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 şermeze bikin û wê wan wê bikin wê wan bikin sedema hemû kuştiye wê wan bikin qurbana vê kuştina a ev xwîna rijiyayê li Sûriye hemî û ji destpêkê de ji ji Elewiya bi xwe ve yanî ewana na ma qebûl dikin gava mala Esed bibe temsîla Elewiya bike ji bo vî hawî ez ne di wê baweriyê de me ku Beşar el Esed amade ye bo tiştekî bide rikberiyê. Û ev mesela hanê Cinêvê ev e ekîd ferz bûyî li ser û ez bawer nakim tu carî ku ev rejîma hanê tiştekî bide miletê Sûrî û li tenazulê bike. Ew sistêmek emnî ye, sistêmek eskerî ye. Ev bavê wan, bavê wî Hafiz El Esed ji tarîxa kevn de eva hanê hazir kiriye û miletê Sûrî heme amade kiriye ji bo vê lehza hanê. Ji bo vê deqa hanê, ji bo vê vê bûyerê aneka çê dibin, Hafiz El Esed ji berî 40 salî de vî tiştê hanê amade dike. Yanî ji alî cêşê ve, ji alî hêzê leşkerî ve, ji alî ji alî muxaberat û emin ve hemû ji xelkê miletê xwe xistinê û ev ev rejîma han û ev sistêma hanê ne mumkin e, ne mumkin e ge guhertinê qebûl bike û nikare zaten ge guhertinekê têxe sistêma xwe dibe wek xwe bimîne û çi. Belê, ji aliyekî din ve nerehetiya xwe didê xuyakirin. Heger hikûmetek veguhestinî nuh çêbibe di Cinêfê de. Baş e, ew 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 tenê vê yekê dikin ji bo ê hemberî xwe bitirsênin yan ew rast di niyeta we de heye ku ji kongir vekişin? Tu jî wek rojnamevanek. Belê. Ewana wê her hewl bidin ku vê kongira hanê wek dibêjin, wek me got bêqewet bikin û bêqerar bikin û bihêlin ji yanî mafê tu carî mafê miletê Sûrî pêk neynin. Ev rejîma hanê bawer nakim ku Beşar El Esed û xelkê dora Beşar El Esed karibin tiştekî wekî yanî em agadar dibin ji mêdyên ji îlamê û ku ewana wê qebûl bikin ge bi komîtek bi hêz bi û bi qewet be û karibe huk û desthilat destê wê de be. Ev tiştê hanê bi rejîma mala Esed ve, bi xelkê dora mala Esed ve ev tiştê hanê hîç qebûl nabe û ez dibînim xetek sor e. Her wisa her wisa gerek em di karê siyasî de yanî wek rêkberî em di karê siyasî de berdewam bin. Em di wek tiştê heta aneka tiştê bûye bûyerê bûye heta aneka hemû tişt hatiye ji salhê muarazê ve. Lê ez dibînim ino çi çare çi çare tine Beşar el Esed re ille bi hêzek eskerî ve derbasî Şamê bibe û yan jî di riya di riya wek dibêjin hezir cewî çê bibe ev ev peya bi tenê kare Beşar el Esed mecbûr bike û qaneh bike ku ino guhertin hatiye û gerek ji hukm derkeve û ew mesîrê wî eynê wek mina mesîrê Qezafî ye. Belê kak Mihemed beşek ji aliyê hember rejîmê. Û bi va tiştê ku niha rejîm dike û ev tirsa didê, baş e baweriya te çi ye bi beşê kurdî? Em werin ser aliyê kurdî. Heta çi radê baweriya te bi şanda kurdî tê? Şanda kurdî cê rêzê ye û cê hurmetê ye. Her wisa rexne her dem heye yanî ez bim qey berî aneka Doktor Badînî jî anî ziman. Yanî ême me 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 doz dikir. Yanî me doz dikir ku ge şenda kurdî yanî hemû hemû tiştê de bin. Yanî xelkê ê ji alî aborî ve pê ve bin, xelkê ê ji alî mêdyen û ji alî îlamê ve wek tê de bin. Her wisa ji aliyê yasayî gerek milet tê de bin, aliyê qanûnî ve xelk milet bi wan re vana. Ev ya yek ya didwa ne hemû temsîla kurdî hemû bi bi partiya ve bin yanî ne hemû çê nabe ki hemû tişt bi di destê partiya de bin û her wisa jî em dixwazim rexnekî gelekî di riya we re bêjim ku ki nûnerê xorta. Nebî di tê de. Yanî em hemû dizanin ku ge ev şoreşa hanê şoreşa xorta bû bi reqem yek û ev şoreşa hanê bi xorta pêk anî û xwîna xorta bû û her wisa jî em tev vê giştî jî em piştgirtiya wan digirin û em dibêjin hûn nûnerê me ne û hûn bi dengê miletê Kurd in gerek hûn jî wek wê bin wek min a ev ev daxwaziyê ev miletê ev çel sal bêdeng e û bêmaf e û heqê wê hatî xwarin. Belê ji ber niha me me di gava yekê de got dest pê kirin, me dî şanda kurdî daxwaza belgeyan kir. Baş e ji ber çi yanî di her axaftin dibê ji ber çi hazirbûna xwe ji bo vê yekê nekiribûn? Ê ev cê mixabûnê yanî bi rastî yanî em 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 me li ser malpera û li ser çîka me dît no wek dibêjin Şer û qewxeyê wana ser wê kî her û kî nere. Ti amadekirina a wisa nebûye. Yanî em em wek ez ez ji ser dibêjim, ez ji temaşevanê hêjar dibêjim, her kar her kar bê rexne tune. Yanî em karin gelek rexna bikin. Lê ez dibînim aneka îro ro erk ser me çi însanekî rojnamevan be, çi însanekî serbixwe be, çi însanekî welatparêz be, Wek piştgirtiya va vê vê komîta vê şanda kurdî bike wek wisa ji hemû şanda rikberiyê ve lê şanda kurdî ve gerek em piştgirtiya wê bigirin û gerek em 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 qewet bin ji wan re û em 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 wan em wan bigihînin wê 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 merhela hanê ku ge ewana bi rastî bihesin ino miletekî xurt li du wan e û û beşekî dirêj ji miletê Rojava ve bi wan re ye û piştgirtiya wan digire. Û bera ser wek dibêjin her wisa doza taybetiya kurdî bikin, her wisa taybetiya kurdî zelal bikin û bêje û miletê dinyayê bi êşa me bihisînin a ev çel sal û zêdirî wî çel salî jî bi serê me hatiye. Belê kak Mihemed tu jî wek ciwanekî rojnamevan tu çi hêviyê xwe girê didê ser Cinêfê? Bi rastî ê min min ji destpêkê jî nivîsandiye û ez dibînim ino Cinêvê tişt ew guhertina a a em pêk yanî em xewna wê dibînin nayne. Ji ber ve ev rejîma hanê terkîba vê rejîma hanê ne qabil e ji ji ey guhertinek demokrasî ve. Ev ev sedema hanê a dihêlî ku ez bi rastî Piçekî wek dibêjin ez nabînim ino em di Cinêvê de yanî çareseriya hemû problema bikin û ne ino gava wexta ava hanê li dar ket yanî hemû probleme çareser bûn. Ava ya gavek e ji nav gava û tu çare bi vê rejîmê re nabe ille bi hêzê leşkerî ve û ille bi bomba ve ji ber ev însanê hanê ve û ev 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 rejîma nexweşî qirêjî gemar a wiqê sexwîn di histê wê de nikare tu carî gavek demokrasî bide yanî ew Îmkaniya hanê cem wê nîne, ji bo wilo ez dibînim Cinêva didwa, yanî ez bi em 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 her wisa piştgirtiya şanda rêkberiyê digirin, lê em dibînin jî ino ev çîka hanê gavek di riya dirust de ye lê ne hemû tişt e û nekarin tiştekî bi ser bixin. Belê gelek spas Mihemed Deqorî bi riya Skypê ji Elmanya bi me re bû. Dem baş. Li gor çalakvanên bajarê Kobanê ku îro hêzên ewlekariya rejîma Esed welatiyekî Kurd yê bi navê Ehmed Mihemed Ebbas li bajarê Qamişlo girtin. Ehmed Ebbas eva du roja bo bû ji Herêma Kurdistanê hatibû û li hotêla Emîn li bajarê Qamişlo dima û berê wî li gundê Cîlik li gundewarên bajarê Kobanê bû ku beriya niha rêwî bû bo Herêma Kurdistanê û ji bo kar bi sedema alûzbûna rewşê li gundewarên Kobanê. Di vê dema dawî de li bajarê Qamişlo diyardeya girtina ciwan û çalakvanên Kurd ji aliyê hêzên rejîma Esed gelek bilind bûye. Duh welatiyekî Kurd yê bi navê Şêrzad Dikko li bajarê Qamişlo ji aliyê PYD'ê ve serbest hate berdan. Hêjayê gotinê ye ku Dikko berî pênc mehan ji aliyê asayîşa partiya PYD'ê ve hatibû girtin û bi sedema girtina wî di zindanê de bi nexweşiya sukerî ketibû û niha her li ser vê mijarê çalakvan Ciwan Qamişlo bi me re ye. Dem baş kak Ciwan. Dem baş. Belê li ser girtina vî çalakvanî û berdana wî. Baş e ji ber çi hate girtin, çi tawana wî çi bû? Belê Şêrzad Doko çalakvan bû di destpêka şoreşa Sûrî de û ya kar dikir di hevbêza de û tevgerê tevgerê xorta de. Ew ya di 26ê meha hefta hate girtin li ser destê asayîşê û Şêrzad bi xwe nizanê tehma wî çi bû ji ber tiştekê hate girtin. Beriya doza Şêrzad hat berdan. Yanî li gor pirsê jê dikirin. Nedigot çi pirs bûn, li ser çi bû? Rastî destpêkê de gotin gotinê de ku 400 xortê te heye li li gundekî we derbênê perwerde dike ji bo dijî me û şerê me bikin û carna digot dolar taamilata bi îtîlafê re heye û tu pera distînî. Belê. Û vê dawiyê de gotinê de ku Tê alîkarî bi DAIŞ re û Cebhet Nesra re. Şêrzad xwe got a ku ez şîûî me yanî çê îşê min wê Cebhet Nesra hebe û her kes pê zanê ku malbata min şîûî ye. Belê. Çiqasî di zindanê de mabû kak Ciwan? Ew 182 roja ma, dora şeş heyva. Belê. Eşkence kiribûn yan na? Na, gorî Şêrzad got ku ti tazî bi lêdan nebû lê ew em nefsiyên erd bûn. Ez bavê sê zarwa bûm, ez dûrî zarê xwe ketibûm û ew madiya min yanî ez karim bêjim sifra bavê min xitiyar bû kesî alîkarî bare nekir û di berdana Şêrzad de kesî tê de nava de neçû nehat. Malbata Şêrzad tenê bi wan re diçû dihat. Ti partiyê ti tevgerê kurdî yê siyasî alî malbata Şêrzad nekirin û heta Şêrzad bi xwe got ku endam ne ji PYD'ê bûne wesît di navbera me de. Belê. Kak Ciwan ew biribûn dadgeha tiştek wilo hebû? Ew mehkeme kiribûn? Na mehkema mehkeme tune bû. Bes ez dixwazim vêya bêjim, gava Şêrzad hate berdan li bajarê Rimêlan li Asayîşa wê li gor sekranin Ciwan Brahîm berpirsyarê Asayîşa a Giştî ya Rojava ew dît û jê xwest sozekê bidê wa ew îşê xwe bi asayîşa û bi YPG'ê neyênê û ya sozeke bi xetê destê xwe deyna û ez ti îşê xwe ji asayîşa û ji YPG'ê neyênim. Belê belê gelek spas Ciwan Qamişlo çalakvan ji bajarê Qamişlo bi me re bû dem baş. Li gor çalakvanekî bajarokê Til Temrê ku li gundê Menacîr şer û pevçûn di navbera ketîbeyên çekdar û YPG'ê de qewimîn. Her wiha wî çalakvanî da zanîn ku şer berdewam e ji her du aliyan ku hewldanek ji bo kontrolkirina sentera Saylo ya ku dikeve wî gundî de Hêjayê gotinê ye ku gundê Menacîr bi 15 kîlometran dûrî bajarokê Til Temrê ye û dikeve başûrî bajarokê Til Temrê yê girêdayî bi bajarê Serêkaniyê ve. Di hevdîtineke de di navbera Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Cîgira Serokê Perlemana Welatê Elmanya Claudia Ross li Herêma Kurdistanê, Ross armanca seredana xwe anî ziman. Ew jî ku bi şêweyekî rasterast li ser rewşa penaberên Sûriyê li kampan de bisekina û hewl didin ji bo bêhtir alîkariyên mirovahî bigihin wan bi şêweyekî baştir. Her wiha Claudia Ross gelek spasiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û rola wê bi erênî bi hembêzkirina wê ji penaberan re. Ji aliyê xwe ve Barzanî daxuyakirin ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê tişta jê hatiye ji bo alîkarîkirina penaberan kiriye. Her wiha Barzanî serbar kir, lê bêgoman pêwîstiya wan bêhtir bi alîkariyan heye û bang li welatê Iraqê û civaka navdewletî kir ku giringî bidin penaberan ji bo bêhtir rewşa wan xweş bikin ji hemû aliyan ve û pêşkêşkirina alîkariyên mirovanî mirovahî ku goman e di dema pêş de hejmara penaberan zêdetir bibe. Her wiha hêzra avakirina kampan ji penaberan re di hundirê sînorê Sûriyê de ji aliyê her du aliyan ve hat gotûbêjkirin. Ciwanekî Kurdê Rojavayê bi navê Alan Ebdulrehman yê ku ji gundê Xerzan ji devera Efrînê ve winda ye. Her wiha û li gor hevalên Alan di wê dema çûyîna wî li ser gemiyekê ji Ezmîrê bo Yûnanê li gel hinek gencên din di deryayê de beşek ji wan di avê de jiyana xwe ji dest dabûn û beşek din ji aliyê polîsên Tirkiye û Yûnanê hatibûn rêzgarkirin. Di derya çûyîna di diyardeya çûna ciwanên Rojava ji bo welatên biyanî gelek bilind bûya, bi taybet piştî ew rewşa aloz ya welatê Sûriya tê de derbas bûya ku gelek ji wan jiyana xwe ji dest didin beriya ku bigihin cihê ku dixwazin bi sedema aloziya rê. Alo. Alo. Belê temaşevanên hêja li ser vê babetê niha Doktor Arif Hemîd ji Efrînê ew jî nêzîkî ciwan Alan e. Belê dem baş Doktor Arif. Dem baş, dem baş. Belê dikare hinekî li ser windabûna Alan ew jî xizmê te ye ez bi gomanim dikare ji me çîrokayî bêjî. Tamam. Va berî vê bi sê roa li li Kurdistanê bû, li Hewlêrê bû. Belê. Bi rê ket hate derbase Tirkiyê bû çû Îzmîrê. Gura yanê xeberê ji me re gotine yanê. Belê. Va hinek şûr vê re kirine yanê qaçaxciya dera vê re di hinek qaçaxcî xwe dîne çi kirine. Pêncşemê îvarê va bi rê ketine, li gemiyekê siwar bûne, yanê înê ber destê sibê. Înê ber destê sibê vana ji Îzmîrê bi rê ketine ber ve Yûnanê derine û ji wa çaxa de ti xeber ji wana tune ye. Me yanê pir telefon cîhatin dewlî der filan dost ehsab nas hene me telefon kirin. Ê heya niha mesîrî alan ne bêlê ye. Gurayê agahî tên ji me re divê 15 kes yanê 21 li ser wê ewê bûn ser wê gemiyê bûn. Divê dew pênc cenaze li alî li xestexaneyê Tirkiyê ne. Belê. Yanî heta niha ti agahî li ser Alan li cem we tune ne? Heta niha ti ewî yanî bi rastî ti ewê mezîd tune ye. Belê. Diktor yanî wek em dizanin xort gelek ji cihê xwe niha di vê demê de bi taybet bi sedema şer û aloziya û nexweşiya cih belkî berê xwe didin deverê biyanî. Baş e berî berî ku şoreş dest pê kê ev diyarde çawa bû li Efrînê? Bi xwedê ez pir dixwazim bi ew berî ez televizyona we spas dikim, ez riya televizyonê we dixwazim dengê xwe bidim hemî Kurda miletê miletê Rojava giştî û miletê Sûrî Sûrî yanê ez dibêm dev ji vê yanê vê çêrokê berdin vê çêrokê hûn têne yanê ma çi heye hûn ber ve xwe didine Ewropa çi li Ewropayê ye ez nizanim çi li Ewropayê ye yanê axa xwe ber medin welatê xwe ber medin yanê çi heye. Yanî sedem çi ye biraya te diktor? Yanî va ne boyara silefe ne a didiyê ne a sisiyê bû di di vê yanî di vê ewê de bû yanî yimkin bi seda însanê me ciyana xwe ji dest dan netîceyê vê şaştiyê seferê Ewropa dibêne em Ewropa filan der ma nizanim çi li Ewropa heye ez nizanime yanî. Yanî vana jî dev ji milet ji mala xwe berdin derin tên li vir di avê de difetisin. Îcar vana jî em bi wan ser feysê jî ser înternetê jî em yazı dikin em der dikine em divên piştî vana de yanî hinek dewletin Ewropî îqlîmî îstixbaratê wana li pişt hene vana naxwazin haqasa milet yanî her kes sixintiya wana heye vana naxwazin haqa milet werine cem we ma çi heye va dar cara bêçî mehkê de deh sefîne hatine qulbandin teqlekirin. Belê. Belê li gor. Yani tiştek li pişt vana heye ema em fehm nakin yanî. Yanî gereke îcar ji me re bibe ders, îcar bes e her kes yanî bes e vê vê riyê yanî biterkînin bes e yanî. Belê. Yanî li gor te te dizanê diktor li gor agahiyê li cem te kesê xortî ku tu wan nas dikê, malbatê ku tu wan nas dikê hejmara wa çiqas hene nêzîkî çiqas ev kesê ku berê xwe didin derve? Yanî ê çûne yanî? Belê. Sibê biborîn min tamam pirsa te fehm nekir. Belê ez te re dubare bikim. Yanî malbatê ku tu wan nas dikê, kesê nêzîkî te, ciwan, hevalê te bi taybet li devera Efrînê. Ev kesê ku tu wan nas dikê, hejmara we digihê çiqasî? Ededê wa çiqas ev kesê diçin? Yanî ê diçûn pir in yanî. Belê. Yanî ê diçûn ê jî ciwan in yanî. Belê. Berî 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 şoreşê jî ye diktor. Berî şoreşê ev diyarde pir bû li Efrînê. Wa na berî şoreşê na na. Belê yanî sedema nexweşiyê ew berê xwe didin. Belê. Yanî tek tuk bûn yanî ew nedibû yanî. Belê gelek spas Doktor Arif ji Efrînê me re bû serhêla telefonê dem baş. Li bajarê Girkêlegê û li pêş Ofîsa Encumena Xwecihî ya Encumena Niştîmanî ya Kurd, Tevgera Ciwanên Kurd mangirtinek piştgirî ji bo Cinêfa Diduwan biborin û daxwaza mafên çarenivîs ji bo miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê, her wiha daxwaza aştiyê ji bo hemû cîhanê bi giştî û Sûriyayê bi taybet kirin. Tevgera Ciwanên Kurd dikeve meydana beramberî Encûmenê Xwecihî ya Encûmenê Niştîmanî Kurd li bajarê Girkêlegê. Piştgêrî bo Cênêfa Diwan û daxwaza mafê çarenivîs bo miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Hawha daxwaza rewapînin aştiyê di nav miletê cîhanê bi tevayî û ên Sûrî bi taybet. Hilzanînek dîrokî sebaret rewşa xirab a miletê Sûrî tê de dijî ji komkujî û penaberî û talankirin ji aliyê rejîma Beşar el Esed ve. Û bi vê hilkeftê çalakvan Mehmûd Girklegî gotinek pêşkêş kir bi navê Ciwanên Kurd li Sûriya di gotina xwe de têkist kir û got. Em hêvî dikin bigihê mafê xwe bi aştiyê. Ji ber vê yekê em dixwazin ji Kongreyê Cênêfa Duê ya ji dehva li dara ku karibe mafê me yê gelê Kurd di Kurdistana Sûrî de mafê wî bigihê de û bi taybet mafê federalî û em karibin wek gelê Kurd pêşgirtiya şandê xwe yê Kurdî di vî kongreyê de bigirin û em hêvî dikin ji vî kongreyê ku karibê berî bi dawî were melefê gelê me yê Kurd Rojavayê Kurdistanê de wek melefek cida hiwarata li serê bike. Mafê mirova ne diyarî ye. Mafê mirova heqekî wa ye. Em îro li vê derê sekinandina me ji ber mafekî me li cîhanê heye û ew mafê me çendê sala ye em jê mehrûm in. Îro em dawa mafê xwe dikin bi rengekî aştiyane û em piştgirtiya vê şanda xwe ya li Cinêvê îro em warin jî disekinin lê daweke me jî li we heye bila bi mêranî bisekinin li ser mafê Wek tevgera ciwanê Kurd îro em li vê de sekinîne em namekê bigihên kesê îro li Cinêvê rûniştî ku nama melefê Kurdî îro bi quwet ser masa Cinêvê bê ji bo em mafê xwe karibin bistênin. Ciwanên Rojavayê Kurdistanê va îro wek ku hûn dibînin li bajarê Girkêlegê tênin bîra xwe ku destpêka şoreşa Sûrî 2011 an de û ev qutbûna ku çêbûyî xweş pêşandane va îro em dibînin gera ciwanên Girkêlegê xwe derdikeve vê pêşandanê wekû pêştgêrî bo Cênêfa Didoan û ji boy federaliyet wekû mafê çarenûs ji miletê Rojavayê Kurdistanê re. Barzan Hisên, Televîzyona Ark, Girkêlegê. Rejîma Esed berdewam e bi dorpêçkirina xwe ji hawîrdorê paytextê Sûriyê Şamê û berdewambûna birçîbûnê mirin roj bi roj zêde diba. Mîna Muxeyem El Yermûk ya ku doh bû armanc ji topên rejîmê re. Her wiha li rojhilatê Ghûta ku mirina yekî hata nivîsandin bi sedema nebûna xwarinê. Birçîbûn û dorpêçan her rojê çendîn giyanan ji jiyanê re dike, bi taybetî di van rojên dawî de li Sûriyê û li Muxeyem Yermûk ku duh di bin bombabarankirinê de roja xwe Borand wekî gelek taxên Şamê yên din û her wiha rejêm ranewestiya bi balfirên xwe li ser bajarên cuda û berdewam bû bi avêtina bermîlên teqîner û li taxa Dereya şer û pevçûnên dijwar di navberî hêzên opozisyonê û hêzên rejêmê de berdewam bûn û li Helebê rejêmê Mesakin Hinano û Muyesser û Herêtan kirin armanca topên xwe û li gor tora nûçeyan ya Sûrî. Duh Darelkebîre ya dikeve bakurî gundewarên Humsê bû armanca hawan topan û vê re Teblîsê ew jî bêpar nema ji van êrişên har. Lê ku em berê xwe bidin başûrê Sûriyê, Der'a cîçirûska şoreşê jê derket li gor hevrêzên xwecihî, em ê bibînin li gelek bajar û bajorokan şer û pevçûnên berdewam in di navberî Artêşa Azad û hêzên rejêmê de li Şêx Miskîn û taxa Der'al Beled û di encama va şeran de û bombabarankirinê de bi dehan birîndar ketin û kuştî çêbûn. Û gelek deverên Sûriyê yên din di dorpêçeke zor û zehmet de ne, dijîn. Nemaze Ğûta Şerqiye û taxên Heleb yên Rojhilatê û Dareya û Yermûk li ser vê mirinê û birçîbûnê û kuştina rojane li Sûriyê ka encamên Cinêvê çendî ev mirina rawestandin bi biryarên xwe. Belê temaşevan hêja niha jî Redîf Mistefa Mafnas ji Stenbolê me re ser hêla telefonê. Dem baş kak Redîf. Dem baş silav û rêz bo we û hemû xebatkarê we. Spas. Wek niha te di rapora me de dît te jî wek mafnasekî û çalakvanekî di vî warî de. Mirina kesên ku niha li Sûriyê bi tevahî tên kuştin ji ji birçîbûnê, ji sermayê tu çawa dixwînî? Yanî bi rastî ji demê ku vê şoreşê dest pê kir, rejîma Sûrî bi awakî hovane êrişî ser xelkê Sûriyê kir. Tev xelkî astiyane gulebaran kirin. Gelek mecaltir bi kar anîn. Çekên kîmawî berî demekê bi Ghûta de bi kar anîn. Bi awakî mumenhec zêdegaviyên ser mafê mirovan pêk tên. Bi sedhezaran, bi milyona xelk tehcîr bû, bi sedhezaran xelk binçav kirî, bi yekî ziyadetî 23,000 kes di bin îşkence de jiyana xwe ji dest dayî. Yanî wek di gelek raporên ê rêxistinên mafê mirovan yên herêmî û yên hawêrdorê û yên navnetewî de jî hate gotin û bi taybet di raporên Encûmena Nîştimanî ya girêdayî Netewên Yekgirtî de hat xuyakirin ku rejîma Sûriyê komkujiyên li dijî mirovantiyê bi kar anî û heta niha tê de berdewam e mixabin. Pirsgirêka herî esasî ku bi rastî ev ev komkujî û ev ceraîmê rojane yê ku li dijî mirovantiyê bi kar tên hatine tesîrkirin barê gelek kesan û gelek aliyan ve lê mixabin ta niha nexuyê ye ku ev kesên ku ev gune kirî, ev kesên tawanbar wê bêne dadgehkirin yan na. Pirsgirêka esasî dibe ku ev ceraîm bê dadgeh, bê edalet derbas nebin. Yanî birayê te wê wê bi edalet derbas bibe kak Redîf? Yanî baweriya me de anha anha Cinêva di ziwan û çareseriyeke siyasî civaka navnetewî yanî ve daxwaziya wê esasî ye. Di baweriya min de bê pirsgirêka edaletê, bê pirsgirêka dadmendiyê ne mumkîn e tu pirsgirêka siyasî çareser bibe li Sûriyê. Ew qas kes hate kuştin, ew qas kes di bin êşkencê de jiyana xwe ji dest da, ew qas kes şeridî, ew qas malê xelkê xerab bûn, ew qas kes penaber bû û tanha êrişên rijêmê li ser Xelkê berdewam in tevî ku rûniştî yanî dixwaze gelek mirawixê û mumatalê bike di di tefasîlan de Cinêvê xiras dike ji bo meratên însanî û ji bo berdanê hinek girtiyan û ji bo agirbestê li hinek herêmên ew ê. Yanî kak Redîf li gor li gor tu dibînê û tu jî tu dixwîne ser vê yekê dadgehên navdewletî wê dijî Beşar wê bi rola xwe re bê di demek nêzîk de. Li ser va tawanê ku kirî ji destpêka şoreşê. Di bawerî min de ev ev ne girêdayî pirsgirêka dadgehê yanî girêdayî pirsgirêkeke siyasî ye, biryareke siyasî ku ji Meclis Emin derkeve. Eger ti biryar ji Meclis Emin dernekevin ne mumkîn e ku ev rejîm bê dadgehkirin û mixabin heta niha Rûsya û Sîn bi awakî taybet vê rejîmê diparêzin û dostên gelên Sûriye ti helwestên wê Aşkere û zelal di derbarê vê meselê de tune ne bi rastî. Yanî yan Dadgeha Cînayî ya Navnetewî yan jî dadgeheke taybet wek ku a ji Refîq El Herîrî re bi kar hate anî. Ew pirsgirêkeke gelekî girîng e ji bo ku ev kes careke dîn. Ji ji eqûbê xelas nebin. Careke dîn ev kesên ku ku ev komkujî, ev ceraîm bi kar anîn, ti rola xwe di pêşerojê de Sûriyê de tunebin. Ev pirsgirêkeke herî girîng e. Lê mixabin ta niha yanî wek min got enasirê esasî yê dadgehê hemû hazir in û û. Belê kak Redîf. Gelek spas got Stenbolê me re bûyî ser hêla telefonê dem baş. Li gor jêderên dirêxistina qedexkirina çekên kîmawî hikûmetên Rojavayî bêzar bûne derbarê neserketin û derengbûna rejîma Esed bi berdewambûna guhestina teresana kîmawî ya ku biryara were têkbirin bi temamî beriya sihê meha Hizêranê di vê salê de. Lê heta niha tenê yek ji sedî ji temamiya gencîna wê hatiye têkbirin ya ku nêzîkî 1300 ton tê li gor rêxistinê. Ku heta niha tenê 16 ton rejîmê radestî rêxistinê kirine û lîsteyek demî hatiye dayîn ji bo guhestina 500 tonên din yê babetên herî dijwar ku di nav 20 ton ji gaza xerdelê ku geşteya Denîmarkî wê biguheze ji bo têkbirinê li ser pişta geşteya Kîpray ya Emrîkî beriya meha Adara bê. Her wiha ji aliyê xwe ve Şamê sedema derengbûnê girêda bi hicetên ewlekarî û çekdaran hêrîşê du baregehên gencîna wan kirine. Beramberî wê jî hinek aliyên navdewletî rejîma Esed bi nav kirin ku tenê hicetan dirust dike ji ber lihevhatin di destpêkê de ne wisa bû ya ku ji aliyê Rûsya hatî pêşniyarkirin û li gel welatê Emrîka li ser lihev hatibû kirin. Me nûçe ji we re qedandin, em ê sernûça dubare bikin. Civînê di navbera şanda opozisyonê û rejîma Esed li Cinêfê berdewam in. Hêzên ewlekariya rejîma Sûriyê ciwanekî Kurd li bajarê Qamişlo girtin. Hêzên asayişa PYD'ê Çalakvanekî Kurd ji zindanên xwe berdan. Şer û pevçûn, topbarankirin li Sûriyê berdewam e. Rêxistina qedexekirina kîmawî, rejîma Esed hinceta derdixînê bi derengbûna wê bi radestkirina çekên kîmawî li Sûriyê. Me ji arkê nûçe ji we re pêşkêş kirin, her azad bijîn.